Li gor Wezareta Ewlekariya Navxweyî, rojê nêzîka 2000 kes ku piraniya wan ji Amerîkaya Navîn e, tên Dewletên Yekbûyî. Koçberên ji ser sînorê başûrê Amerîkayê hatine, li gor sala borî 97 ji sedî zêdetir bûye. Meksîko dikare vê yekê li ser sînorên xwe yên başûr bide sekinandin. Serok Trump soz dide ku ew ê tiştekî bike. Em niha mafdar in. Du karwanên mezin ji Guatemalayê tên. Karwanên girseyî ji hindurê Meksîko derbas dibin. Meksîko dikare vane bisekinîne, lê wan biryar daye ku nekin. Eger Meksîko vane nede sekinandin, em ê sînoran bigirîn û bo demekê dirêj dê girtî bihêlîn. Ez heneka nakim. Ev biryara ne bêmîsal e. Di 1985an da Serok Ronald Reagan wekî reaksiyonekî hemberî revandina karmendek rêxistina narkotîkî gelek deriyên sînoran bi demkî girtibû. Girtina dirêj ya deriyên sînora ew ê bazirganiya di navbera her du welatan de hilweşîne. Nirxa vê salane ji 500 milyar dolarî zêdetir e. Wezîrê Karên Derveyên Meksîkoyê Marcelo Ebrard li ser Twitterê bersiva Trump da û got ku Meksîko serê xwe li ber gefan danayne û ew ê pirsgirêka koçberiyê bi berpirsyarî û rêzdarî rêve bibe. Kanûnderên Amerîkî jî tevlî neqaşan dibin. Senatorê Eyaleta Nêv Meksîko Tom Udall yê Demokrat li ser Twitterê wisa got: Sînorê Amerîka û Meksîkoyê bo bazirganî, karên aborî û zindîbûna çandê deverek gelek girîng e û girtina van deriyan ew ê her rojê 1.4 milyar dolar zirara bazirganiyê çê bike. We are safe. Digel rastiya ku em bajareke koçber û penaberan e, jî em ewle ne. Em ewle ne ji ber ku bajarê me ji koçber û penaberan pêk tê. Em fêr bûn ku ji cudatiyên xwe netirsin, li ber wan rêz bigirîn û hembez bikin. Koşka Spî dibêje ku bilî karanîna tedbîrên tund tu çareseriya Trump nîne. Ew ê Demokrat perê zêdetir nedin me ku em vê bikin. Û herî giringtir ew ê qanûna ku mirovên ji Amerîka Başûr û Amerîka Navendî tên diparêze neguherînin. Bi van tengasiyan ew ê serok çi ji destî were bike. Heke bo vê girtina deriyê sinûr pêwîst bibe, ew ê serok bi rastiyane vê pêk bîne. Her wiha Trump daxwaz dike ku alîkariya Amerîkayê ya bo El Salvador, Guatemala û Hondurasê jî bide sekinandin ku bo vê biryara Kongresê pêwîst e.